Anlı hep şöyle bacarımızın ameli en prinsipasite de günko de bername fem müjde den Amerika o sibe roja green te roja bijartini Ahmet Çavay amade karikır refçiye unçi bende var evçine. Ya tabi beri her tişti ev hilbijartın sedamavi çiyeki hat du berekirin geleme viyalida perske meraktke o nabakı da jini kaçtke Pênc mehberê hilbijartin xelas bû qediya û dengê Amedê bêjin dengê gelê me derket holî. Nava vî sê çar mehê dawî de çi qewimiye gora wî jî encam sibe wî nava sandoqê de derkeve. Bi rastî jî piştî heftê hezîranê yani ji bo em bêjin pêşaroja gelê me ji bo pêşaroja gelê Tirkiye fersendekî gelek mezin derket holî. Hem ji bo pêvajoya çareserkirinê, pêvajoya aştî û pêvajoya em bêjin ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û hem jî ji bo Tirkiye wek rê rêbazekî demokratîk derket. Yani bi koalîsyonê ne bi destê partiyekî tenê, ne bi em bêjin wek serokatiyê ji bo Tirkiye. Ev proje gelê Tirkiye nehat qabûl kirin. Bu tabii ki em bêjin bandora wî ser rojhilata navîn jî evî derxista. Yani taybet ji bo Rojavayê, ji bo Kobanê, ji bo Tel Abyad Spî û ji bo pirsgirêka Sûriyê jî, çareserkirina Sûriyê jî ki gora me derfetekî, fersetekî mezin derxist holê. Lê mixabin Serokkomara Tirkiye em bêjin vî encam qabûl nekir. Hürmeta xwe nîşan neda ji bo ev dengdayînê gelê Tirkiye, gelê Kurd. Bu carekî din, hilbijartinekî dubare çê dibe. Sibe jî em bîr û bawerin wek berê, wek encamê hilbijartina hezîranê carekî din dengê Amedê wek dengekî bilind evî derkeve. Dengeki bilind yani bendevarê ve Çin'e. Yani kursiye bu caradın. İnşallah bu parazin dehan. İnşallah em biparêzin hatta ihtimalekî heye çünkü bi rastî jî tepkî û bertekek mezin heye. Ji bo siyaseta AKP, ji bo siyaseta û gotinê Serokkomara Tirkiye belkî jî ihtimal heye 11-0 jî ew encam jî derkeve. Tabii mühimtir be yani wek bajarekî 2 milyon insan li vê derê dijî. Nêze milyonekî em bêjin hilbijartî hene yani seçmen hene. Sedê heştê dengekî dide ev jî tiştekî pir mühim e. Yani dibe 10 dibe 11 dibe ew ji bo me artık ne giringe. Yani siyaset tabi wek em bêjin pêşiya gel de bên nîqaş kirin û zêdetir jî ji bo pêvajoyê pirsgirêka Kurd ji bo pêvajoyê çareserkirinê wek dengdayînekî evî derkeve. Viyalî da jî em minnettarê gelê xwe ne. Bi rastî jî gelê me her tip pêvajoya dişopîne, dinirxîne û gora wê jî dengê xwe dide. Sibe jî wek em bêjin Amed wek gelê me din jî bi hevra carekî din rengê HDP, rengê biratî, rengê azadî û rengê çareserkirinê dîsa renk bi renk nava xarîta Tirkiye'de wî derxînin pêşî.